Pîrê û dîko, çîroka gelêrî, çavkanî Rindê Polat, wênesaz Amed Birı, weşanên morî. Çîroka pîrê û dîko. Hebû tunebû pîrikek û dîkê xwe bi tenê bûn. Pîrê rahişt sirnikê û mala xwe paqij kir. Li erdê piçek çortan dît. Rahişt danî ser kûçikê. Dîk ji wê de hat birçî bû. Nûkulê xwe lê xist û revand. Pîrê heta jî hat şûrnik li dûvika dîko xist. Dîko jî zivîrî nûkulek li çavê pîrê xist. Ji bo heqî û neheqiyê çûn cem qadî. Qadî got: Pîrê, mal mala te ye. Dîko bi ku da diçe bila here. Dîko ji xwe re qederekî diçe. Mêze dike wayê gur tê pêşiya wî. Gur dibêje: Dîko tu bi ku da diçî? Dîko dibêje: Ji min re nebêje Dîko. Navê min Dîkil axa ye. Fermandarê mala Badil axa. Diçim xoristan, tînim eskerê giran. Davêjim ser pîra du diran. Gur dibêje: Ez bibim hevalê te. Dîko dibêje: Li ser çavan em bûn hevalê hev. Hinekî din diçim. Dû pişk tê pêşiya wan. Dû pişk dibêje: Dîko tu bi ku da diçî? Dîko dibêje: Ji min re nebêje Dîko. Navê min Dîkil axa. Fermandarê mala Badil axa. Diçim xoristan, tînim eskerê giran. Davêjim ser pîra du diran. Dû pişk dibêje: Ez jî bibim hevalê we. Dîko dibêje: Li ser çavan. Hinekî din diçin mar tê pêşiya wan. Mar dibêje: Dîko tu bi ku da diçî? Dîko dibêje: Ji min re nebêje Dîko. Qey tu navê min nizanî? Navê min Dîkil axa. Fermandarê mala Badil axa. Diçim xoristan, tînim eskerê giran. Davêjim ser pîra du diran. Mar dibêje: Ez jî bibim hevalê we. Dîko dibêje: Li ser çavan. Hinekî din diçin çêlek tê pêşiya wan. Çêlek dibêje: Dîko tu bi ku da diçî? Dîko dibêje: Ji min re nebêje Dîko. Navê min Dîkil axa. Fermandarê mala Badil axa. Diçim xoristan, tînim eskerê giran. Davêjim ser pîra du diran. Çêlek dibêje: Ez jî bibim hevala we. Dîko dibêje: Li ser çavan. Dîko her çar hevalên xwe digire û tên ber mala pîrê. Pîrê dixewdeye. Dîko dike teqereq. Pîrê ji xewê şiyar dibe. Pîrê dixwaze çiraya xwe bêxe. Çêlek pif dike. Çira ditefe. Ji bo ku sola xwe tê xelingê xwe baz dide. Dû pişk bi wê vedide. Destê xwe davêje bo ku dar hilde. Mar xwe li destê wê dilefîne. Direve derva. Gur dev lê dike. Pîrê bibaz. Ji mala xwe direve. Dîko dibêje: Qîqlî qîqî qîqlî qîq. Xeberoşka me lê. Tehtê rehme li dê û bavê civatê.